Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Dengê Gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro nehê mijdarê 2025 yekşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Çaremîn konferansa YRJ bi dawî bû. Yekitiya Ragihandina Jin YRJ konferansa xwe ya çaremîn li hola Zanîngeha Rojava ya Qamişlo lê darxist û bi daxuyaniyekê bi dawî bû. YRJ daxuyanî de got ku piştî nîqaşên li ser xebatên rêxistinî û li ser rêziknameya Rêziknameyê hilbijartina meclîsa nû ya YRJ'ê hate pêkanîn û 31 kes hatin hilbijartin. Piştî meclîsa nû hat hilbijartin, xelat dan endamên berê yên meclîsê û encamnameya konferansê hat xwendin. Di encamnameyê de hate gotin ku konferans bi navê hevala şehîd Cîhan Bîlgîn hate pêkanîn û di kesayetiya wê de hemû rojnamevanên şehîd bi rêzdarî hatin bîranîn. Pergala modernîteya kapîtalîst qeyrana aborî, siyasî, ekolojîk û civakî her diçe kûr dike. Bi bilindkirina zayendperestî, nijadperestî û olperestiyê li erdnîgariya me ji li erdnîgariya me jî destê hêzên cîhadîst li dijî jinan, gelan, baweriyan, kêmeneteweyan û xwezayê komkujiyan dike. Rojnamevanên ku heqîqetê dişopînin bi riya giştî re parve dikin bi awayekî hovane tên şehîdkirin. Encamname dibêje, Rêber Apo bi banga aştî û civaka demokratîk li dijî van kiryarên hovane alternatîfa jiyana azad daniye holê. Vê jî hêviyên gelan xurt kiriye. Divê ev hêvî bi pêşengiya jinan encam bigire. Konferansa me jî destnîşan kir ku serkeftina pêvajoya azadiya jin û pêvajoya aştî û civaka demokratîk encex bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêkan e. YPJ destnîşan dike ku Rêber Apo ji bo jiyaneke azad berpirsyartî daniye ser milên her kesî. Konferansa me jî destnîşan kir ku pênaseya Rêber Apo ya ji bo Gurbet Elî Ersöz wek nexşerêya ragandina azad dît û em ê di lêgerîna heqîqetê de û ronîkirina rastiyan di bin her mercan de bê rawestan berdewam bikin. Îlham Ehmed Di serdema nû de rola ragihandinê bi taybetî rola jinan xwedî wateyeke girîng e. YRJ konferansa xwe ya çaremîn li hola Zanîngeha Rojava ya li Qamişloyê li dar xist. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed beşdarî konferansê bû û axaftinek kir. Îlham Ehmed YRJ pîroz kir û got, Di serdema nû de rola ragihandinê bi taybetî rola jinê xwedî wateyeke girîng e. Di serdema şoreşê de jî jina Kurd di eniya ragihandinê de rolek dîrokî lîst. Di dîroka mirovayiyê de tekoşîn û cîhgirtina jinê derneketiye pêş. Lê îro di tekoşîna Kurdan de rola jinê derketiye pêş. Em ê li ser riya pêşengên xwe tekoşîna xwe di her alî de, di her qonax û baskan de bidomînin. Em dizanin ku rola ragihandinê çiqasî girîng e. Bi taybetî li welatekî weka Sûriyê ku hîna kes nizane berê wê ber bi ku ye. Ji ber ku demeke dirêje hêzên derve li ser Sûriyê destwerdanan dikin û dibin sedema alozî û kaosan. Bi vî rengî dixwazin dengê gelan û jinan tune bikin. Em bi tu awayî rê nadin vê yekê û qebûl nakin. Ji bo wê jî em ê tekoşîna xwe dijwar bikin. Îlham Ehmed di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Her kes li benda nûbûn û guhertineke cidî û bingehîn bû. Nûbûn û guhertin dema ku hevbeşiya rêvebiriyê mafê jinan û gelan were misogerkirin pêkan dibe. Lê heta niha rêvebirî û pêvajoyeke demkî heye û pirsgirêkên heyî çareser nebûne. Divê mafê gelan, mafê jinan misoger bibin û di destûrnameya giştî de cih bigirin. Îlham Ehmed di dawiyê de pêvajoya li Tirkiyê bi bîr xist û got, Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê pêvajoyek heye. Aliyê Kurd û Rêber Apo gavên girîng bi bawer avêtin. Lê dewleta Tirkiyê dudilî ye û di nava tirsê de ye. Tirsa wan demokrasî û wekhevî ye. Kurd di aştî û çareseriyê de cidî ne. Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê jî cidî bin û gavên wêrek bavêjin. Divê neyê jibîrkirin vîna gel ya parastina xwe derketiye holê. Kurd êdî naxwazin şer bikin, daxwaza aştiyê dikin. Nûnertiya Kongreya Star û PYD'ê piştgiriya kampanyaya Sûriyeyeke Demokratîk kirin. Li nûnertiya PYD'ê ya li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê ji bo piştgiriya kampanyaya bi navê Em ê bi Yekitiya Jinan Sûriyeyeke Demokratîk û ne navendî ava bikin civînek hat lidarxistin. Civîn bi hevkariya Nûnertiya Kongreya Star û Meclisa Jinan ya PYD'ê hat lidarxistin. Piştî rêzgirtinê endama Komîteya Rêvebir a Meclisa Jinan a PYD'ê Bêrîvan Muhemed axifî û wiha got, Piştre nûnerê Muhammed Bêrîvan Muhammedê axaftinek kir, piştre nûnerê Kongreya Star ya Herêma Kurdistanê Necme Elûş axifî û wiha got, Di şeşemîn salvegera şehadeta Hevrîn Xelef de me ev kampanya ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk da destpêkirin. Ev kampanya wê bi yekitiya jinan pêk were û em ê Sûriyeyeke demokratîk ava bikin. Piştre endama Desteya Rêvebir ya Nûnertiya Kongreya Star Emîne Hesen axifî û got, Bingeha vê tekoşînê ji hêla Rêber Apo ve hatiye danîn. Rêber Apo jin kirin xwedî artêş û xwediyê nasnameya xwe ya zayendî. Îro jî bi kampanyaya ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk em ê di ji niha û pê ve avakirina Sûriyeyeke demokratîk re pêşengiyê bikin. Divê jin weke di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rolek pêşeng lîstin, di pêşeroja Sûriyeyeke demokratîk de jî rolek pêşeng bilîzin. 316 xwendekarên Zanîngeha Kobanê bi merasîmekê sertîfîkayên xwe stendin. Zanîngeha Kobanê li Stadyuma Şehîd Bawer Agir şahiya derçûna 316 xwendevanan bi dirûşmeya Zanîn xwebûn e, xwebûn hebûn e li dar xistin. Xwendevan di destpêkê de çûn Pakrewangeha Şehîd Dîcle û rêzgirtin hate pêkanîn. Piştre xwendevanan vegeriyan Stadyuma Şehîd Bawer Agirî. Li gel şêniyên Katona Firatê endamên Rêveberiya Xweser jî tevlî merasîma derçûnê bûn. Di merasîmê de Hevserokê Meclîsa Zanîngeha Bakur û Rojhilatê Sûriyê Doxtor Xelîl Elî axifî û got, Hêviyên me ji xwendekarên me ev e ku çawa xwedî li axa xwe derketin divê xwedî li mîrasa azadiyê jî derkevin. Em vê derçûnê li xwendevanan û malbatên wan pîroz dikin. Cîgirê Hevserokatiya Meclîsa Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Hesen Koçer jî axifî û got, Kobanê di şoreşa nozdehî Tîrmehê de bi ser ket û di bendava Tişrînê de jî bi ser ket. Îro jî bi zanista xwendevanan bi ser dikeve. Ev kêfxweşiya herî mezin e. Gelê Kobanê di şerê li dijî DAIŞ'ê de bi ser ket û îro jî vaye di asta xwendinê de jî bi ser keft. Em vê derçûnê li tevahiya gelên azadîxwaz û cangoriyên azadiyê û Rêber Abdullah Ocalan pîroz dikin. Mamosteya Ziman û Wêjeya Kurdî Leyla Qehro jî axifî û bal kişand ser van xalan. Em vê derçûna xwe ya pîroz diyarî Rêber Apo, cangoriyên azadiyê, malbatên şehîdan û hemû gelê azadîxwaz dikin. Piştî axaftinan xwendevanan sertîfîkayên xwe yên derçûna ji Zanîngeha Kobanê wergirtin. Şahiya derçûnê bi stranan bi dawî bû. Wezîrê Edaletê Tunç, Biryara Demîrtaş li ber destê dadgehê ye em ê lê li bendê bin. Wezîrê Edaletê Yilmaz Tunç teqezbûna biryara binpêkirina maf a Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê ya têkildarî Selahattin Demirtaş nirxand. Tunç li Antalyayê bi nûçegihanên dadgeriyê re civiya û bibîrxist ku doza Kobanê ya ku Demîrtaş lê tê darizandin di pêvajoya îstînafê de ye. Tunç anî ziman ku biryara DMM'yê jî îdayên têkildarî binpêkirina mafên ewlekarî û azadiyê ya li ser girtinê pêk hat de û got, Biryar wê ji aliyê Dadgeha Cezayê ya 22emîn a Dadgeha Edliyê ya Herêmê ya Enqereyê ve bê nirxandin. Nirxandina vê mijarê li ber dadgehê ye. Dadgeh wê biryareke çawa bide em ê bi hev re li bendê bimînin. Li Îtalyayê ji bo bîranîna Nagihan Akarsel mîhrîcan hat lidarxistin. Li paytexta Îtalya Romayê ji bo bîranîna endama Akademiya Jineolojî û rojnameger Nakan Nagihan Akarsel mîhrîcana Dengên Arkaîk hat lidarxistin. Bi pêşengîtiya Jineolojî ya Îtalya û rêxistinên jinan ên li Îtalyayê mîhrîcana Dengên Arkaîk hat lidarxistin. Mîhrîcan ji bo bîranîna Nagihan Akarsel bê lidarxistin. Mîhrîcan roja Înê li navenda Kurdan a Ararat bi danasîna pirtûka Nagihan Akarselê dest pê kir. Roja duyemîn a Mîhrîcanê bi atolyeyên hunerî dewam kir. Atolyeyên ku hatin lidarxistin rastî eleqeyeke mezin hat. Êvarê jî bi tevlîbûna jinên Îtalî û welatparêzên Kurd dewam kir û bernameyên çandî pêk hatin. Di bernameyên çandî de gotinên Nagihan Akarsel hatin xwendin. Her wiha çîrokên bi muzîk hatin pêşkêşkirin. Rojnamevan û hunermenda Kurd Bêrîvan Ayaz bi muzîka xwe tevlî mîrîcanê bû. Koreya Jineolojî jî stranên çanda jinê û şoreşgerî bi zaravayên cuda yên Kurdî pêşkêş kirin. Mîrîcana Dengê Arkaîk êvarê bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Festîvala Çandê beşa kurteçîrokê ya duyemîn dest pê kir. Yekitiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê bi hevkariya Desteya Çandê ya Kantonê Festîvala Çanda Çandê beşa kurteçîrokê ya duyemîn bi tevlîbûna 45 çîroknûsan û 45 çîrokan dest pê kir. Festîval li Parka Xwendinê ya bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Ji çîrokan 24 bi zimanê erebî û 21 bi zimanê kurdî ne. Di festîvalê de endamên yekitiyê, mamoste, nivîskar, helbestvan, hezkiriyên wêje û endamên malbatên şehîdan amade bûn. Piştî rêzgirtinê Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê Firyel Çolî axifî û got, Çand ne lûks e, bingeha hebûna mirovan e. Çîrok jî reng û ahenga jiyana rojane nîşan didin. Piştre Hevserokê Yekitiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê Yusuf Kutî axifî û got, Par festîvala me ya helbestan bû, îsal jî ya çîrokan e. Pirraniya kesên beşdar bûne jin û ciwan in. Ev jî ji bo pêşeroja ji bo pêşerojê mizginiyeke û hêviyên mezin dide. Piştre endamê komîteya amadekar Muhammed Beşîr axifî û da zanîn ku festîval wê derfeteke zêrîn ji bo nivîskaran biafirîne. Piştî axaftinan sînevîzyona derbarê festîvala par ya helbestan de hate temaşekirin. Piştî semînerê nivîskar Mihemed Baqî Muhammed derbarê çîroka dîroka çîrokên cîhanê de semînerek da. Hat diyarkirin ku festîval wê sê rojan dewam bike. Di roja duyemîn de mamoste Ebdulmecîd Xelef wê semînerekê bide û di roja sêyemîn çîrokên werin bijartin û xelat bên dayîn. Hejmara nû ya kovara jinê derket. Hejmara 141 a kovara jinê bi manşeta dayikên aştiyê berxwedan û bîr derket. Di hejmara nû de daxwaza aştiyê ya dayikan a bi sala ye didome hat destgirtin. Nivîsên di hejmara nû de ev in. Danezana Konferansa Dayikên Aştiyê 18 û 19 Cotmeha 2025 an Dayikên Aştiyê ji êşê ber bi hêviyê ji hêviyê ber bi berxwedanê ve Dayikên Aştiyê hevpeyvîna bi Nezahat Tekeyê re Rojda Aydin. Di serdema tekoşîn aştî û xwişk û biratiyê ya nû de rola jinên Kurd. Kîraz Bîçîcî. Dema spî bi serdoskên spî yên dayikan re dibe yek. Semîha Alankuş. Rêwîtiya dayikên aştiyê Ezgî Çelîk. Çanda zimanê dayikê û jin li dijî zimanê tundiyê yê hatiye hilberandin Fatme Uzul Levent. Li kampa Holê serçeteyekî DAIŞ'ê hat girtin. Navenda Ragihandina Xesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku tîmên operasyonên taybet Tolê bi hevkariya hêzên Koalîsyona Navneteweyî ji bo ewlekariya li kampa Holê operasyonek li dar xist. Di operasyonê de serokçeteyê DAIŞ'ê Behahî Mesîrî Ebû Ebdurrehman yê Iraqî hat girtin. Navendê got. Piştî karekî îstixbaratî yê demdirêj, binyata rêxistinî û şaneyên di hundirê kampê de veşartî dîtin û operasyon hat lidarxistin. Li gel serekçete gelek amûrên çêkirina teqemeniyan hatin desteserkirin. Girtina serokçete darbeyek mezin li şaneyên çeteyên DAIŞ'ê xist. Xesedê diyar kir ku ew bi tu awayî destûrê nadin ku kampa Holê bi bibe qada çalakiyên çeteyan DAIŞ'ê û komên paramîlîter. Ehmed El Şara li Amerîkayê ye. Ajansa Desthilatdariya Demkî ya Şamê ragihand ku Serokê Desthilatdariyê Ehmed El Şara gihîştiye Amerîkayê. Beriya serdana Amerîkayê û Koalîsyona Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî navên Ehmed El Şerî û wezîrê wî yê karê derve ji lîsteya terorîstan derxistibû. Li gorî agahiyên ajansê, di serdanê de wê tevlîbûna desthilatdariya demkî ya nava koalîsyona navneteweyî ya li dijî DAIŞ'ê were ragihandin û îtifaqa bi Îsraîlê re were nîqaşkirin. Li Lubnanê du endamên Hîzbullahê hatin kuştin. Berdevkê artêşa Îsraîlê avahî Avayiya Adreya ragihand ku hêzên Îsraîlê li derdora bajarokê Şeba yê başûrê Lubnanê êrişek pêk anîn û du endamên Hîzbullahê hatin kuştin. Adreya wiha got, Ev êriş piştî binpêkirina lihevkirina di navbera Îsraîl û Lubnanê de hatin kirin. Hîzbullah bi riya qaçaxçîtiyê rêbazên şer bi kar anîn û hêzên me mudaxele kirin. Artêşa Îsraîlê bi tu awayî destûrê nade ku çalakiyên gefan li ewlehiya sînorê Bakur re çêbibin. Bi darên hêjan û çeyên me bi dawî bûn dem baş.